67 bara padişahiyê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pîroz e ew ê ku padişahî li destê wî de ye û ew desthilat li ser hemû tişta heye. Ew ê ku mirin û jiyan afirandiye ku taqî biket kanê kê li we li kiryara de bêhtir e. Ew bihêz e û lêbihûr e. Ew ê ku heft asiman afirandin, yek li ser ewa dike. Hûn hîç kêmasiyekê di afirandina Xwedanê rehmê de nabînin. Lewma dîtinê bizivirîninê. Hûn hîç şikandinê tê de dibînin. Paşê du cara dîtinê bizivirîninê. Dê dîtin bi îstîxarî bizivirîte ser we. Dema ku ew mandiye. Bêguman me asimanê dinyayê pê çiraya xemilandiye û me ew bo şeytana kirine sarox û me ji bo wan eşkenceya gurî amade kiriye. Bo ewên ku bawerî bi Xwedanê xwe nekirin, sizaya cehnemê heye û armanceke nebaş e. Dema ku ewan dihavêjine tê de, ew dê hilmijîna wê bibihên. Dema ku ew dikelît, hema hema kerba de diteqît. Her cara ku komekê dihavêjine tê de, parêz. Parêzerên wê li ewan dipirsin, meger agahîderek bo we nehat? Ew dê bêjin: Belê, bêguman bo me agahîderek hat, lê me haşa kir û me got: Xwedê hîç tiştek neşandiye xwarê, bes tu li şaşiyek gelek mezin dayî û ew dê bêjin: Eger me guhê xwe dabayê da yan jî hizir lê kiriba, em li nav hewrên nav gurî de nedibûn. Paşê ew dê dan bi gunehên xwe bînin. Lewma bila hewrên nav guriyê de vê de biçin. Bi rastî ewên ku nedîtî li Xwedanê xwe ditirsin, ewan dê lêbihurîn û padaşek gelek mezin hebît. Gotinên xwe bi nihênî Xwedan kin yan jî bi aşkera rabigihînin. Bi rastî Xwedê dizanît ku li nav singa de çi heye, meger ew ê ku afirandiye nezanît ew nazik e, agah e. Ew ê ku bo we erd kevî kiriye, lewma li nav rêyên vê de bigerin û li debarên Xwedê bixwin û wejandin bo bal Xwedê ye. Meger hûn hest bi tenahiyê dikin ku ew ê li asimanê de wel erdê naket ku we qurt biket, dema ku ew nişke de dihejiyêt, yan jî hûn hest bi tenahiyê dikin ku ew ê di asimanê de tofaneke kevira li dijî we naşînît. Paşê hûn dê bizanin. Agahdar. Guhdariyê min çawa bûn? Bêguman ew ên berî wan li pêş de haşa lê kiribûn û nepejirandina min çawa bû? Meger ew balindeyên li servey xwe nabînin ku çawa dikevin û digirin? Naragirît xêncî Xwedanê rehmê bi rastî Xwedê hemû tişta dibînît. Ew kê ne ku dê bibine şervanên we ku yarmetiya we bikin li kêleka Xwedanê rehmê? Ew ên nebawer tenê li xeyalekê dane. Ew kê ye ku dê bo we debara dabîn biket eger Xwedê debarê xwe ragirît? Belê, ew pêdagir in li şanazî û li rê derketinê de. Meger ew ê ku ser rûmetê xwe de dikevîte xarê bêhtir hatiye rênivînî kirin yan jî ew ê ku serast li ser rêya rast de rêkê diçît, bêje Xwedê ye ku hûn berhem înan û ji bo we bihîstin çêkir û dîtin û dil. Hûn kêm sipasdar in. Bêje ew ê ku hûn li ser erdê de zêde kirîne û ji bo bal wî ye ku hûn dê bêne komkirin û ew dibêjin ew belêniye kengî ye eger tu rast dibêjî. Bêje zanist tenê li bal Xwedê ye û ez tenê bi zelalî agahdariyê didem lê dema ku ew dibînin ew nêzîk dibît dê rûmetê ew ê ku bawer nekiribûn dê şepirze. Bît û dê bête gotin ewe ye ya ku we ji bo vê gazî dikir. Bêje we li ber çav girtiye. Çi Xwedê min û ewên ku digel min in li nav bibet yan jî rehm li ser me de hebît. Kê dê nebawera li eşkenceya bijan biparêzît? Bêje ew Xwedanê rehmê ye ku em bawerî pê dikin û em xwe dispêrine wî û hûn dê bizanin kanê kê bi zelalî di şaşiyê de ye. Bêje we li ber çav girtiye. Eger ava we çek biba, kê dê karîba ava ku diherikît bînît?